Aşxana binavê goşto li taxa ofîsa Amedê. Kesên ku bixwazin xwarinek bi goşt û germ li bir bixwin, bi sürprîzekî re rûbirû dimînin. Şanogerek li Amedê naskirî xwarinê çê dike. Ên ku nizanin dibên qey ev beşek ji lîstikê ye. Lê mixabin rastî ne lîstikê ye. تو جم دست به او که بکن کلا پاچا بابي مبوسة بابا عصبي بدنياي ليه توكي لو من هند بشيري جحق بابي زينبكم مقابل لك راح Piştî kayyum tayinkirina ser şaredariya Başarê Mezin ê Amedê, kayyum peymana 31 şanogeran nûne kir û wan şkarayîtin. Hinek ji wan neha di şertên giran de bi navê Şanoya Başêr hunera xwe didomînin. Lê Vuraltan Tekîn ji ber debara malbatê mecbûr maye ku rêyek din bide ber xwe. Bi navê goşto xwaringehek vekir û li vir xwarinê çê dike. Kadroya wî li şaredariya Sûrê bûye. Piştî kayyum tê şaredarê Sûrê ew dike zabite û jûr dişîne bazaran. من و ده حوالی خود مگو هم ناشغلون ضابطه ما بریارا استفاده دا منو حوال کی خود منو محمد یالچین قیمه استفا کر شعبتین داغجی تقاوت بنا خود داهندر و استفای ما هاتن قبول کردن پشتی استفای ما شانو جهات کردن حوالی کلبه درید شغلی آنجی پنج ما پشتی ما هاتن آویتن شانو هات کردن herkes ket nava hevla jiyane hinek hevale me çun ji bajêr çun dervay welat hinek hevale me şanoya bajêr Amedê ava kirin û min jî dest bi vî karî kir salkê vî karî didomînin. Yani merver markaya ki avakir bir nave goştu. Hem de ben goştu malavay. Lever xwarnê çetkin. Yani me tameki de deva da hiçt. Ama jî bawerin. Ez o aşpêjê xwe birêz mamoste Rênas Berber an jî Mehmet Alî Daşçı. Ew jî ji şaredariya Baxlarê hat avêtin ya Rezan. Hunermendê Kurd dibêje beriya vî karî nizanibûye ku şorbeyek jî çê bike. Şanogerê Kurd dibêje ew pir beriya şanoyê dike. Pir çavtirsan jê dipirse jê çimin ev çacebe gelo li ser te dengî bûye ofedya reben jî li bavê bivet gerîn ew dibêje Lê birîna herî Kurd jî ew e ku em nikarin şanoyê bikin. Bi rastî jî carna heval jî tên em daxivin min pir beriya dike kiriye. Bu bawerek ku rojên reş û tarî wê bi dawî bibe. Yani ev ne karê me bû. Me nizanim bu şorbeyê jî çêkirin. Yani li ser sahnê jiyan tiştekî dinê ye. Bi rastî jî ez wexta difikirim edibêm ya çawa hatin vere ew şê. Yani çawa wî karî kir. Hemû jiyana min şano bû. Pir beriya şanoyê dikim. Ez bawerim wê ev rojên qirêj, ev rojên gemar, ev rojên tarî wê biqedin. Yani dema ku ronahî derket pêşiya me, me pêşiya xwedê ez bawerim em ê dîsa derkevin ser dikê. Em ê dîsa karê xwe bidomînin. û wê dijmin jî biteqel hemberê biya. Vuraltan Tekîn balê dide ser hevgirtinê. Lê gerek em hevdû bigirin. Em piştgiriya hevdû bikin. Em dest ji hevdû bernedin. Yani bi her away em nekevin nav rahatiyekî. Yani di her merhala jiyanê da gerek em di nav têkoşînekî dabin. Hacîcan Farxîn, Dengê Amerîka, Amed. Wele hebe tu nebe xelqê cizîra botan e